Selam aleykum şev baş gelî guhdaran. Hinek dengbêjê Kurda nivîskar û şairê wan ê berê ku dîroka Kurdan û mesele û hîkaye û şer û cengan û evîndariyê bi dev digotin bê yazî bûn bê kîtab bûn. Ewana zehf mezin in û pîroz in wek ez ê çend hebê wisa bi navîdar ji we re bêjim. Evdalê Zeynikê, Rehmetiyê Reso, Rehmetiyê Şakiro, Rehmetiyê Huseyno. Xuda umrek dirêj siheta bedenê bide kekê Zahir. Evana dengbêjê kevnar in. Feqet li pey vana jî gelek gelek dengbêj derketine, hunermend derketine, sazbend derketine, ji hev didizin. Kilama ji hevdû didizin, kilamê xwe ê ku neyê wan e dikine malê xwe. Hinek jî bi rastî û delal dibêjin, hinek jî gelek xweş dibêjin. Hinek dengê wan belkî pir şîrin, hinek ne şîrin in. Xulase li ber dilê min Kesê dengbêj, şair, nivîskar, bilûrvan, tembûrvan, sazbend hemû jî qutsal in. Li ba min hêja in, li ba min pir pîroz û mezin in. Îca bes me navê dengbêja tenê me di vir de îşe bi kar aniye, em ê navê hinek dengbêja bêjin ka kîl kun in û çend heb in. Guhê xwe bidinê. Belê ê gu eger dengê yanê navê hinek dengbêja nehati bîra min û min kêmaniyên tê de çêbûn, dengbêjê ku hebin karin navê xwe ji min re bişînin bi rêka telefonê û ez ê navê wana jî bi xêr û selamet yaz kim û bêjim. Eger binivîsim navê şair û dengbêja bi dê û ba be, ew ê herin sedased gelek defter û kîtab e. Bi raya Xwedê ji niha û pê de wê dilê me şa be, neyartî û mêrkujî û xayentî wê ji nav me rabe. Ez ê bêjim navê şair û dengbêj e, hinek bi saz in hinek bi deng dibêje, hemî jî pir delal in gelek rind û hêja ne, navê hemiya nê bîra min kêmayî ji min re nebêje. Hinek dengbêj bê xwendin û yazî kilama digotin bi ezber e, wek Ebdulkerîmê Patnosî dengbêj Reso û Zahir e, Huseynê Orgunosî, Mûşî, Şemso, Tahir û Şakir e, Salihê Beynatî, Sedîqê Qarlîova, Mehmûd Qizilê Diyarbekir e. Şakirê Şêxela, Şakirê Qereyazê meşhûr e, wekî Kavûs Axa tevî şairê Rewanê ji me dûr e. Hesen û Mehmed Arif her du ji bajarê Cizîr e. Mele Ebdurrehmanê Girçolî, Mele Ebdurrehmanê Herşenê dengê wan bilûr e. Huseynê Farî Salihê Qubînê, Ciwad û Şiyar ji bajarê Farqînê, Fadil û Birader her du ji Mêrdînê, Ciwan Haco tevî dengbêjê Efrînê. Sidîqê Mûşî Nûro tevî dengbêjê Patnos e, Kazoyê Wanî Kemalê Xanê dibên bi saz e. Şivan û Gulîstan heqê wan nexwin xerîb nînin nas e, wekî Hozan Şemdîn ê rabûne bi hezaran nabin xelas e. Seydxan û Xelîl Xemgîn, Cahirê Mûşî, Muradê Kinê, Gercewsî Dihelîn, Besê û Fatê û Zîlan û Mizgîn, Huseynkî Omerî li heyatê dikejîn. Hozan û Aydîn li Ewropa çi dûr e, Îhsanê Mûşî tevî Kurmancê Bakûr e, Hafiz Menduh xweyê dengê bilûr e, Şêx Sîraj derya ye wek behra kûr e. Canê û Şîlan ji keçan e, ji Diyarbekir rabû Eyşa Şan e, Qadoyê Sufyan û Qinyas ji Îran e, Kawa û Ebdulkerîm hê gelek mane. Çi zelal e dengê şehrîbana kurdî. Rozerîn û birayê xwe dirêjînin kul û derdî. Wekî kurda şair tu nînin li tu cîh û erdî. Xuda bextê te me kurda ji zulmê derxî wan bi ser dî. Merûf û diyar û delîl, Comerd, Seydxan û Xelîl, Salihê Qubînî, Îsa Berwar û Cemîl, Îsayê Berwarî û Cemîl, Şukrî Rêkanî, Seîd Gabar, Erbîl. Ebdalê Zeynikê şairek kevnar e. Girabatê Xaço ji Batmanê Bilheyder e. Egîtê Cumo ji Rewanê xweş divê bilûr e. Pirrî pir in ez ê çawa binivîsim li deftere. Dengbêjê Dengbêj Kerem û Îhsan ji Mûşê ne. Gelek xweş digo kilama Aramê Tikran e. Bi eslê xwe ji gundê Bahemdê girêdaye Pasûr û Qulpan e. Heyf li welatê xerîb mir Axîna wî welatê bav û kalan e. Ebdulkerîm jîrkî dihelîne, şakirê kopê civatê dihejîne. Hekê pir xweş divê dikemilîne, dengbêj Metîn xwe pê re dihejîne. Dengbêj Kavûsê Mîlanî tevî Muhyedînê Qereyazê lê bû mêvanî. Hemê Hacî ji bajarê Wanê, dengbêj Muhemedê Şêxwelî maye li Edenê. Aynûr jî ji keça Kurdan e. Ev ê mîna Ferhat Tunç hêjan e. Dengbêj Xêro maqûlek giran e. Mixabin pir dengbêj ê Êrîvanê hene, pir dengbêj revîne Ewropa ne. Leyla Şêxan û Meryem Xan e. Dengbêj Baqî xwe yê Cû Kuban e. Dengbêj Fersê û Bekir Îdirê Hostan e. Zilkîf û Qadir ji bajarê Tekman e. Emînê Hemdûn ji Qurtalan e. Xwedê Xwedê Wîda li gundê Êzdiyan e. Teyîb Teyîbê Dengbêj û Mihemedê Holî ji Batman e. Brahîmê Şikakî ji gundê Cûnê ji Ormiyê ji Îran e. Şerê Biro Ji Rewanê ji Ermenistan e, Reşîdê Baso ji gundê Talîn ji Rewan e, Mecîdê Suleyman helbestvan ji Kazakistan e. Feyzoyê Rizo ew jî ewladê Îzdîxan e. Sûska Simo dengbêjek Êrîvan e. Hesen Zîrek ji Iraqê ji Kurdistan e. Aslîka Qadir ji gundê Axdarê Elegezê Êrîvan e. Nayê bîra min navê dengbêjê temamê vanê êrîvan e. Nayê jimartin navê dengbêj û şaira. Hinek nayên bîra min ez lêkim li kîtab û deftera. Pirî pir in nayên nîsandin ez bêjim ji we ra. Min bibexşînin gelî heval û keç û bira. Li dinyayê wekî kurda şair nabîne. Mêrxas û bi xîret, bi îman û bawerî ne. Alim û nivîskar, şair û mêr û qewmiyetçî ne. Belê çi bikim xayîntiyê pişta me şikandî bêxwedî ne. Xwe yê van helbesta Badikiyê bernavkî wî hezîn e. Malbata wî li gundê Remdanka dimîne. Xizneka veşariyê belê kes hay jê nîne. Ana maye bêxwedî li bajarê Bursayê dimîne. Dikarim ji şaira re meydanê bixwînim, eger ez zeman û firsetê ji xwe re bibînim. Gelek helbestê rind û delal çêkim û derînim. Belê çi bikim, xizanî nahêle bi tenê li Bursayê dimînim. Başûrê biçûk başûrê mezin da geriya me. Rojhilata Îranê bi sal û meha tê da ma me. Kurdistana Bakur cih lê nemaye lê negeriya me. Ezman û lehcê hemî Kurda ji her welatî hilda me. Emrê min di xizaniyê de çû ev çi jiyan e. Deh sal meletî kir gelek kişand qehrê gundan e. Li Stenbolê, li Sûrî û li Iraqê ketim zîndan e. Ji ber ku feqîr û xizan im dengê min naçe tu erdan e. Şev baş.